Roja Aştiya Cîhanê li Amedê bi pêşengiya dayikên aştê û piştgiriya Dem Partî û DBP bi meşeka girseyî dest pê kir. Lê em zanin ki li gelek cîhanê jî ne tenê Tirkiye li gelek cîhanê jî aştî tune ye. Lê em her dem jî her tim jî em ê vê dîlana xwe tekeşîna xwe berdewam bike em ê bêjin jin jiyan azadî û aştî. Bi sedan kes bi çavderiya polîsan da ji taxa ofîsiyal navçeya Yenîşehirê heta meydana Şêx Saîd Ango deriyê Çiyê meşiyan. Li destê dayikên aştiyê da û parlamenteran da pankartên ku bangewaziya aştiyê dikirin hebû. Bi erbane û duruşman heta meydana ku daxuyaniyê bidin çûn û li wir nûnerên partiyên siyasî di derbarê wateya rojê da peyaman dan. Li gotaran da daxwaza dawîkirina tecrîda li ser rêberê PKK Abdullah Öcalan jî li pêşî bû. Em ji bo aşîtiyê, ji bo biratiyê, ji bo lehvatinê em hatine vê qadê. Em dixwazin şer rawestin, aşîtî pêk bê. Hevseroka Partiya Herêmên Demokratîk Çiğdem Kılıçkın Uçar axivî û kuştina du jinên rojnameger ên Kurd li Silêmaniyê bi bîr anî û got ev sûcê şer e ji ber ku rojnameger rastiyê dinivîsin dibin hedef. Em dibêjin eger ku aştiyek hebe bira li ser bengeha yekîtî û wekheviyê aştiyekî pêk were. Çalakiya yekê îlonê Roja Aştiya Cîhanê li Amedê bi govend û dîlanê bi dawî hate. Xecî Can Farxîn, Dengê Amerîka, Amed.